Jûra min kirêçkirî ye, qasî rawestgeheka çolistanê çîl spî û ew qasî xalî, ji hestiyên mirîşkan spîtir. Ji wanên di bin hîveronê de spî dikin, sergoya xwe rû û hema notanê bêdengiyê peykereka qerqaş daye li pey min û giyayên spî notanê keçên xama ew ên bêedebiyê digihêjin. Zimanên xwe yên plastîkî derdixin lê çu tiştekî nabêjin. Ew şevereşk porê min e di agirê spî de şewitî û bes rijikî ye. Moriyê min jê reştir in. 20 çav jor ve bilind bûn ji çiyayê agirîn ê pêcê civiyane hevdu. Ez a jûra xwe tijî dikim bi peyvên pênûsa xwe. Peyv ji pênûsê dizên notanê ji ber veçûna qindaxekî. Ez a peyvan mizemiz dikim di hewayê de û ew vedigerin min wekî topên tenîsê. Hê jî bêdengî ye. Hema sa bêdengî. Notanî devekî terikî yê qindaxekî. Ew bêdengî mirin e. Her roj bi meteliya xwe ve tê ku xwe bide li ser milê min çivîkeka spî û nikul dike bi çavên xwe yên reş. Çermê sorgevezî ricifî yê esmanê devê min.